Zêdetir li ser vê mijarê em rawestîn mebesta hikûmetê çi ye taybetî jî êdî pêdana moletan rawestandiye ji bo projeyên akincîbûnê giringiyê projeyên din de Doktor Heval Sidîq Rêveberê Giştiyê Weberênana Dihokê pawekî rastexwe ji Dihokê de di gel me de be. Doktor gelek spas ku hûn gel me de ne. Boçî di vî demî de biryareke hewsa hate dan? Zor spas bo te. Belê, zor spas bo te. Taban weberhênan an jî siyaseta weberhênanê li ser demê kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokwetiya rêzdar Mesrûr Barzanî siyaseteka new'î ye û dîsan her sal em planên xwe yên stratejî datneyîn li dîv bazarî û dîv pêdiviya Herêma Kurdistanê ke aya em pêdivî çi proje heyne. Lewma wextekî em me qeyrana akincîbûnê hebû li Herêma Kurdistanê bi şêweyekê giştî û pêdivî êkên akincîbûnê hebû. Lewma jimareka zûra projan me molet dayê û hatine cêbecêkirin û digeşte wî astî ke êdî em îktîfa îdadiya çêbû em hin pêdivî bi van cûre projan nîne. Lewma plana me ya dahatî Ke ew e weberhênanê araste bikeyn bo sekterên dî wek pîşesazî û geştyarî û kuştûkalî. Lewma li sala 2023 jî me çi molet bo projeyên akincîbûnê nedan. Me 29 proje molet danê ew ji sekterên dî cuda cuda bûn. Evro li parêzgeha Dûkê bi şêweyekê taybet em pêdivî wan projayine ke Bêjinê pîşesaziya xorakî bo hedefa me jî ew e ke asayîşa xorakê biparêzîn li parêzgeha Duhokê. Baş e doktor hîn dibêjin êdî me pêtivî projeyên akincîbûnê ez parêzgeha Duhokê bi dewrûbera behs kim. Çend in ew projeyên akincîbûnê ku temam bûyîne di xizmeta welatiyan de ne ku êdî molet wergirtîne. Yanî ji beşek ji wan heta nûke jî kar dikin. Belê, me 35 projeyê teyîn li ser astê parêzgeha Duhokê ke molatê di war girtîn û gelek ji wan yê temam bûyîn û xelkekê çûye tê ve, hindek ji wan li qonaxên dûmahîkê ne dê xelas bin. Lewma ke ev cûrên proja yanî ezman jî qeyrana akincîbûnê bi şêweyekî giştî ta radeyekî hatiye çareserkirin. Doktor hene mesela molat wergirtbit hêşta dest bi karî nekiribit. Ew projek hebitiya akincî bûnê li Duhokê. Hemî proja ew ê molet war girtînê dest bi kar bûyn. Hindeka yanî dîf nisba încazê ye ka çend cêbecêkiriniye. Hindek di xilalê ev sala de dê temam bin û radestê xelkê nekirin. Hindek jî bû mawê sala bê de ew jî dê temam bin û dê radestî xelkê hêne kirin. Renge welatî bêjin, meselen dîf axiftina we jî gotî, eva hatîne çêkirin projeyên akincîbûnê têra xelkî hene û zêdetir jî lê jimareyeke zêde ji gencan jî evên taze jiyana hevjîniyê pêk tînin, kirêya da dijîn. Heta çi rade bi taybetî jî demê dibê de biryareke wisa dê bête dan ku di xizmeta wan gencan de be yan jî malbatan giştî ku di kirê de dijîn êdî rêjeya kirêçiyan jî kêm bibe. Belê, ekîd bo ayîndeyekî jî de her projeyekî yanî em akincîbûnê jî bin dê bi dîraset hêne dirust kirdin. Ayeka çi dever pêdivî van cure proje hene û dîf amara û hemahengî digel layenên peywendîdar ka meselen em pêdivî bi çend Yekê nîştecêbûnê hene da ku ziyatır xizmeta hawlatiyan bikeyn. Lewma hemî dê diraset bît û lazim e xedemat bigehine evan proja jî da ku şên îstîfadê lê bikin. Îmaja pindê hatiye kirin ji bo girîngîpêdana bi çandiniyê, pîşesaziyê û geştyariyê dê zêdetir molat bi wan projeyê te danin. Çi proje di rêkê de ne ku Êdî pêşkêş kiribin heta nû ke molat wernegirtbin di vî demê nizîk de hîndê molatê pê bidin dest bi karî bête kirin ji bo xizmetê. Belê me gelek projeyêt heyn, projeyên ke yêt kiştûkalî ne û projeyên pîşesazî ne û yêt geştyarî ne. Merema me li van corên proja ew e da ku geşepêdaneka berdewam dirust bikeyn li Herêma Kurdistanê bi şêwekê giştî û parêzgeha Dûkê bi şêwekê taybet û dîsan bo hêzkirina jêrxaniya aboriya Herêma Kurdistanê ye û vedîtina an jî dabînkirina delîvên karî. Bo derçûyên peymangeh û kolîja zankoya li Herêma Kurdistanê. Ev e dîsan zêdebarî wê çendê ev curên proja ke pîşesazî xorakî ne taybet ew jî dibine egerek ke îstîfadê am an jî mifayê li berhemê cotyarên navxweyî bibînîn da ku berhemê wan yanî ziêr nebît û dîsan hedek bête danan ke berhemê xorakî li derveyê Herêma Kurdistanê daxilî Herêma Kurdistanê bît û dîsan bo parastina asayîşa xorakî. Ev hemî zor giring in bo parastina jêrxaniya aborî ya Herêma Kurdistanê. Doktor ez taybet behsa weberhênera bikim. Eger weberhênerekî vêt projeyekî pêşkêş bike ji bo kerta geştyariyê yan jî weberhênan yan jî pîşesaziyê çi merc in bo têne danin heta ku molat pê bête dan dest projeyê xwe bike? Mercên serekî ew in ke aya em pêdivî bi van cure projeyê ne yek ya duyê li kê deverê bête dirustkirin. Çunke plana me ya bo dahatî ew e ke em proja dabeş bikein li ser hemî qeza û nahiya an jî bêjin bi wan nawçen ewlewiyet bi wan nawça bît ke kêm geşe bin. Ziyatir imtiyazata jî dê deynê, ziyatir hiqûqa dê deynê û lewma siyaseta me de ya dahatî ew e ke weberhênanê araste bikein bo wan deverê kêm geşepêdan. Û mercê dî yê serekî ew e ke aya ev proje de çi radeyek dê delîvên karî dabîn ket. Ji bo gundan dê projeyên wisa hebin çunkî gel vê biryarê biryareke din jî hebûye ew jî berfirehkirina gundan yan jî heta veguhastina hin cihan jî biryar pêk ve girêdayî ne. Belê. Ev biryara me ya weberhênanê ke arastekirina weberhênanê ye bo etrafên parêzgeha yanî bo qeza ne, nahiye ne, gund in, her cihek li dîv sirûştê xwe em dê weberhênanê beyne wêrê. Me hindek deverê heyn ke sirûştê xwe de deverê geştyarî ne, lewma ew dever pêdivî projeyên geştyarî ne. Hindek dever pêdivî projeyên kiştûkalî ne, çunkî sirûştê wê yê guncaw e bo projeyên Kuştukalî. Lewma ev hemî bi dîraset Doktor bi kurtî eger bersiva min bidî renge tirsek li dev ev wî xelkî hebe ku li ber bi şuqekê yekeyeke akincîbûnê bi xwe bikirin bêjin ji Ewropê ve dê giran bin çunkî êdî yekeyên akincîbûnê nayêne avakirin. Hîn dê çawa kontrola vî bazarî bikin welo eger kertê taybet jî be. Nexêr, çi tirs li ser nîne, çunke jimareka zor ya yekeyonê hatiye dirustkirdin û wekî min amaje jî pê day, çend proje me yê teyn li jêr dirustkirinê ne, yanî di xîlalê ev sala yan jî sala bêt ew jî temam bin û bo misteqbelî jî wekî min amaje pê day dê her hebin bes bi şêweyekê dîrasetkirî ka aya eger em pêdivî bîn dê teb'en dê ew jî hêne dirustkirdin li dîv rêja akincîbûnê û pêdiviya wê deverê. Doktor Heval Sedîq, Rêveberê Giştiyê Weberênan li Dihokê, wekî rasta xwe digel me dabin. Gelek spas bo doktor.